Tora Sûrî ya Mafê Mirovan komkujiyên ku di sala borî de li Sûrî hatine encamdan belge kiriye ku hejmara wan 223 komkujî bûn û bêhtîra wan jî li ser destê rejîma Esed û hevpeymana wê Rûsya hatine encamdan. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di raporta xwe de ya salane ya ku tê de binpêkirinên ku li Sûrî tên encamdan belge dike ragihandiye ku rejîma Esed û hevpeymana wê Rûsya berpirs in di ber 175 komkujiyên ku li Sûrî di sala 2018 de hatibûn rodan û 27 komkujî ji alî hevpeymaniya navdewletî ya dijî rêxistina Daiş hatine encamdan, her wiha heşt jî li ser destê rêxistinên tenduraw hatine rodan û çekdarên PYD'ê jî çar komkujî encam dane. Li gorî ku Tora Sûrî ya Mafê Mirovan belge kiriye ku di encama wan komkujiyan de 2741 sivîl bûne qurbanî, bêhtiriya wan ji zarok û jinan bûn ku 826 zarok û 556 jin hebûn. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di berdewamiya raporta xwe de da zanîn ku bêhtiriya komkujiyan li deverên jêr kontrola opozisyona Sûrî de hatine encamdan, bi taybet li Ghûta Şerqiye û parêzgeha Der'ayê û serbar kir ku rêjeya komkujiyên sala 2017 bêhtir bûn ji komkujiyên sala 2018. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan da zanîn ku ta weke îro civaka sivîl nikare sivîlên Sûrî biparêze û berpirsên ku komkujî di derheqê sivîlan de encam dane sizadan bike. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di dawiya raporta xwe de daxwaz ji Netewên Yekgirtî û Encûmena Ewlehî kir ku rewşa Sûrî ji bo dadweriya tawankirina navdewletî veguhêze û biryarên Encûmena Ewlehî derbarê rejîma Sûrî û hevpeymanên wê cîbicî bike.